Belê temaşevanên hêja me got heta roja duşema tê ku dibe hevdê mehê derfet heye malbat û zarok jî zarokên dibistanên navîn navê xwe ji bo dersên Kurdî tomar bikin. Pişt re wê hejmar eşkere bibe ka îsal çend zarokan ji bo sala xwendinê ya li pêş navê xwe tomar kirine. Me got gelek sazî di nava liv û tevgerê de ne. Hereketên ziman, çalakvanên ziman, komeleyên ziman, Platforma Zimanê Kurdî jî heye li Amedê. Berdevkê wê Birêz Şerefxan Cizîrî niha mêvanê me ye, mê binêrin ka ew di vê derbarê de çi dibêjin. Birêz Cizîrî dem baş. Belê. Silav hêvîdar. Silav serçava. Tenê çend rojek mane ku dawî li vê proseyê were lê îsal zêde çalakî weke salên derbasbûyî tune bûn. Hûn weke platform jî weke ku we zêde hûn ne çalak bûn. Sedemeke vê yekê heye gelo? Hêvîdar pirsa ziman li Bakurê Kurdistanê rastî gelek astenga dibe. Yek jê têkiliya dewletê û pêwendî bi saziyê dewletê re, bi mekteba re, bi dibistana re û bi siyaseta ku dewlet dimeşîne ve girêdayî ye. Di wî warî de tirs heye, di wî warî de xem heye, di wî warî de em em bêjin gelek belkî pêşdarazîn hebin, belkî gelek tiştê dî hebin. Evana dibe sebebik. Sebeba din a me navxweyî ye, a di nav me de ye. Civak civaka me. Ji roja ku ev em bêjin reformê ku dewletê kirin, yek jê derza bijarte bû, yek jê pirsa zanîngeha bû, yek jê TRT Kurdî bû, Di di derheqa va jî de civata Kurda de arî siyasî de wilo wego çîkek heye, wego şikek heye ev bi dû çi de ne, dixwazin me bixapînin ya jî dixwazin riya me şaş bikin. Bi vê tevgerê gelek carî xemsarîk çêdibe. Wilo zêde guh nadin vê meselê. Bi ev çend salê dawî tu dizanî ku bi riya Rûdavê jî û bi riya televîzyonê me yî Başûr jî, ez gelekî spasê xwe jî ji wan re dişînim. Wana bi rastî kampanyayê mezin vekirin lê xuya dike ku ev tenê bi kampanya çareser nabe. Yanî kampanya baş in, saeta wa însanê ku pê dadikevin xweş be, her ew her bijîn. Lê divê mero îca hinek tiştê din nuh deyne ber xwe. Ka pirsgirêka me ji ku, çavkaniya wê di ku de ne, ji bo çi ev pirsgirêk çêdibin? Weke çi tiştên nû, rê û rêbazên nû divê çi bin? Belê, kerem ke. Belê. Yanî min e ez ê niha bi kurtî bêjim. Ji bo ku ev kampanya bi ser kevin, ji bo ku ev daxwaz bi ser keve, divê li hemû bajarê Kurda komîsyonê me, komîsyonê me yî saziyê ziman hebin. Niha îro ev saziyê ku bi ziman dadikevin, Tu bi xwe dizane gelek carî me di Rûdavê jî de qal kiriye, me berê jî gotiye, em ne kordîne ne. Me gelek carî xwest ku em va hereketa, va tevgera, va tişta kordîne bikin, mixabin em bi ser neketin. Ê go bi vir de birin, ê go bi wir de birin, ê go nexwestin, ê go gotin ev karek siyasî ye, ê go gotin em naxwazin nêzîkî partiyê siyasî bibin, hinka bi hinek meseleyê îdeolojîk ve hatin girêdan, birin vir û birin wiyalî. Yanî wexta ku merov bixwaze di vir de bi serketî be û baş bi serketî be, ne ku hema du bajara bajarekî hejmar zêde be, merov baş bi serketî be divê di vir de koordînasyonek di nav me de, di nav xwe de hebe. Lê îro bi rastî jî hinek têkiliyên siyasî, hinek têkiliyên îdeolojîkî dibe sebebê ku em bên cem hevdu. Em nikaribin vê kampanya bi hevdu re bimeşînin. Dudo, Ji bo ku kampanyak bi rêk û pêk be, derfêtê aborî û karmend lazim in ê ku bi vî karî re kar bikin. Ew ew jî derfêtê mey ku hene ê hereketê ziman jî û ê dijî derbas dikin. Yanî divê merov karibe budçekê ji bo va tişta veqetîne, budçekî baş ku li her derê ev xebat bi rêk û pêk bê meşandin. Wek ku me got yanî medya mey Başûr di vî warî de bi a min, Karê gelekî baş dikin lê tenê xuya ye ku têr nake. Yanî hinek deverê din jî hene, hinek saziyê din jî hene, hinek têkiliyên din jî hene divê mesele mero di ber çava re derbas ke. Îca ê me kampanya ji bo pirsa ziman carekê tu dike, tu du carî dike. Tu dizane ku her tim tişt bibin kampanya bi a min wilo gav bi gav lawaz jî dibe. Kampanya demkî ne, demekê ye. Û ew îca divê rûnê bibe mayinde, bibe yanî helwestekî ku em ji xwe ber. pê dadikevin û birêve dibin. Belê, Kek Şerefxan, lê di nava platformê de bi qasî ez dizanim gelek partiyên ji ji îdeolojî û fikrên cuda cî digirin hatine cem hev di nava platformê de. Çima nikarin zêdetir çalak bin yan destpêşxer bin ji bo temamê hereket û komeleyên din jî li dora xwe kom bikin û baştir vî karî bi rê ve bibin? Rast e, wek ku tu dibêje yanî partiyê me yî siyasî hene em wek em me me gotiye em ê bi siyaseta ziman dakevin. Çi ye siyaseta ziman? Derza bijarte gavekî em bêjin biçûk e, gavekî derfê dike, em bêjin helwest dike. Bes armanca me yî mezin, me berê gelek carî gotiye, em niha jî dibêjin, armanca me yî sereke divê zimanê kurdî bibe zimanê perwerdê. Divê zimanê kurdî bibe zimanekî fermî. Divê di qanûna bingehî de were pejirandin. Yanî wexta ku ev bi ser nekeve gelek însan ditirsin jî û gelek însan rojev tê guhertin tu dizanî. Yanî gelek carî rojev tê guhertin civata kurdî ne ew civata ku hema yeksan e ku hema li gora heman rojevê bimeşe. Tu dizanê ev dema dawî rewş pir hatiye guhertin. Nîqaş tên kirin, Dibêjin gelo wê tiştin nuh bibin nebin. Belkî niha sibehê dewlet bixwaze em bêjin mafê zimanê kurdî ê perwerdeyî qebûl bike. Em nizanin, em hêvî dikin, em dixwazin, ev daxwaza me ye. Bes go bû û hinika got yaw dewletê gotiye em nakin. Yanî wek mesela derza bijarte wek gelek tiştê din. Wê di wir de yanî pirsgirêk a me bi xwe ye. Em çiqasî giringiyê didin ziman, em çiqasî Pirsa ziman wek nasnama xwe, wek em bêjin hebûna xwe qebûl dikin, ew pirsgirêkek îdeolojî ye û dervî îdeolojî jî helwestek siyasî ye yanî. Îca di vir de karekî dûr û dirêj lazim e. Tu bi xwe zanê ku gelek însan şexsî çûn devê deriyê saziyên Ewropî li deriyê wa xistin ku em hatine ji bo zimanê me qebûl bibe lê nebû. Min gelek carî bi te re bi wexta em sohbet dikin em dipeyivin me got mesele temsîliyeteke millî lazim e ji me re. Divê divê di vir de Kurdê me yê Başûr jî di nav de hebin, Rojhilat jî di nav de hebin, em li qada navnetewî bikaribin giraniyekî Kurdî, temsîliyeteke Kurdî doza zimanê xwe bikin, doza mafê zimanê xwe jî bikin. Lê di vir de hinek pirsgirêk hene, wexta ku merov wan nebîne û merov tenê hema gazina jî bike, bi a min baş e. Yanî her gazin baş in lê lê dawî de divê tiştekî jê derkeve tu zanî? Ja ê me wek platforma ziman em siyaseta ziman dikin, em mafê ziman diparêzin. Ne ku yanî xwezî derfetê me hebana li her derê me karîba kampanya ne tenê ji bo derza bijarte ji bo mesela perwerde bi zimanê kurdî, fermîbûna zimanê kurdî û gelek tiştê din karîba bikirina. Lê mixabin rewşa me jî ev e yanî. Bel. Gelekî spas Birêz Şerefxan Cizîrî, Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî tu ji Amedê mêvanê me bû. Zor spas.